Ya armanca wî serê zanî çi ye? Dibê li Rojavayê özellikle herhalde ê li wê tişkî çêbe. Ji xwe wî Erdogan derket derve xwe xeber da. Got li wê terbê terorîstan. Terbê Kurdistan li wê terorîstan, li wê terorîstan qurulacak em müdahale dikin. Ê li wê nayle kirmanc bi xwe yê tişkî û heta êvarê bombane, wanane her tişt davêje ser serê me. Awa do çû Amerîka, çûya ji NATO Birliğê re dibê werin destekê bidin min ez terora biqedim. Teror kî ne? Yanî teror kirmanc ez biqedînim. Yanî hedefa wî yanî dibê ez van kirmanca ji coğrafya, orta coğrafya tev sîlmîş bikim. Ez tev bikim binê dest û tev hakimiyetê bikim destê xwe. Tişta ku li Başûr jî dixwaze bike Herêma Kurdistanê dixwaze hakimiyet têxe bin destê xwe. Tabî tabî hakimiyetê ma ew Barzanî wina çi Barzanî çi Naçîrvan Barzanî ye çi Barzanî ye. Ji xwe ha yara me di nava me de me ye. Û ew jî destge rê nade wan rê dide wan. Ana ji wî nebûne ka Erdogan kare bike wan toprax mopraxa. Ew jî me re xwendî ew ji xwe en qeleş en xwendî ew Barzanî Neçîrvan Barzanî ye çi ye navê lo navê çi bû Neçîrvan Barzanî ye. Ê ji wî nebûna. Wala Tirkiye nikabû tişkî zî bikirana. Eger kurmanc zî, eger em zî bi vî aqilê herin em dengê xwe nekin, ewa di cihê xwe de em ewa ek bin, tey dibê em dengê xwe nekin em ê herin ev yek û yek. Ê wala soniya me nexweş e. Ya em ê bibin yek ya em ê tev biqedin ortê de. Te hedefa wî zî ew e. Dibê gelkî ez kurmanca xwe biqedînim. Kurmanc gelkî di heq sahîbî tune be. Ya rengê me yasax kirine, bayraqê me yasax kirine, zimanê me yasax kirine, her tiştê me yasax kirine. Yanî artıq ne bes e ji bo xwedan û pêxember ma bes ne ewqa xûnrijiya, ewqa însan têne kuştin, ewqa esker têne kuştin, ewqa gerîla têne kuştin, ewqa ewqa gundan şewitî daha bes ne danî dewa çi dikin yanî. Wala nizanim wan miletê me de wes sekinandiye yek dengê xwe nake, yek dengê xwe zî bike dibê ya Allah ceza bî, ya Allah ceza bî. Ya tê hayûyê bikî ya tê bikevî hepsê awa ye. Lewkê. Dixwazim vê bipirsim. Yanî li Başûrê Kurdistanê gelek gund bi sedan gund hatine valakirin û her roj li wê derê bombebaran tê kirin. Sivîl jiyana sivîla talûke de ye. Tu vê çawa dibînî? Walla vê çawa bibînî? Ka vê tişkî baş nîne kî û walla heta êvar ez baş xwe va va li cihê wan li nebe. Heta êvar helîkopter e uçax heta li wê bombaran mişkin gunda vala kirine, êg îşkenca kirine, êg wan êg wan sirgun kirine. Yanî tişkî baş nîne û walla gerekê kurmancî em awa li cihê xwe de tefandî nebin. Gerekê artıq bes e bira bi serê piyan ke wasîl kirine mişkin ya bes e ya. Hani ji ber çi şexer e yanî her Anê yek were li ber polîskî were gerek vir yekê heqaret bike dengê xwe nake. Ez dibêjim ma çi ew dibêjim ma çi ew dibêjim ma çi awa ya. Qedera me destê deh bîsan e. Erdogan MHP ye. Ev vana bijin çi ev hayê wan e. Öl öl, qal qal. Yanî bi tu siyaseta wan meze Tirkiye batmiş bir ekonomi. Tirkiye de tişkî nema. İşsizliği çi ye, wiya çi ye, wiya çi ye. Ew e derkeve, ew ê derkeve bije. Dem Partî ê bavje ser kurmanca ew ê zî heta vê li wê bombalamîş dike wan wan sivîlê li wê wan camiyê li wê te bombalamîş dikin însanê me tenê li wê kuştin û mileta me zî yek tepkî kî nade tev dijê xwe de sekinandiye û me re ji xwe fedî dike wellahî me ji xwe fedî dike ji bo Filîstînê tev rabin ayaqlama dikin heta vê neka kampanya vedikin bayraxa vedikin ji wan re yardimê dikin tu dibê qey wan însanê me heywanên ya kardeşim wan ya yanî çikî adaletekî pir zor heye ha ew însanê me ne xwîna me ne ê me ne birê me ne xwişkê me tev li wê ne heta vê bomba davê ser bebkê me dimirin însanê me dimirin camiyê me bi mala mişkin ya tişkî neşi dibê de o yek dengê xwe nake o ji bo Filîstan çi ji bo wan Filîstana o ji bo Filîstanê heta vê rûşa dikin heta vê camiya We'za didin bê ji bo Filîstînê ava bikin, ji bo Filîstînê ava bikin. Evan xweca ne eleqa wan bi dînê ye, ne bi îmanê ye, ne tişkê ye. Ya Rebî min tu ef bikî, ez du car sê car ez çûm pay wan bêj kir, ez qurban te.